Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Min divê ez piçkê ser dinyayê baxibim. Îro em vetikînê li ser riyê dinyayê bi tûnê însana welê hij dinyayê dikin, dinyayê gel ji xwe re dikin xem. Ew qasa hij dinyayê dikin, pê dinyayê dikevin, heger pê axiretê ketiban bawer ke halê me, memleketê me, yanî cih û warê em tê de û dewleta em tê de yê ne hûlê biya. Miheqeq yê xweştir biya. Heger mirov hij axiretê bikitin, mirovê dinya xwe jî borînitin. Lê neûzûbîllah Eşqa dinyayê bikeve qelbê însanî de, hij dinyayê bikitin, nika axireta xwe xilas bikitin. Qelb cih xwe da tinê tê de heye Celle Celaluhu. Heger tiştê dî te kir haval neûzûbîllah bî şîrk, kêr nayê. Dibe illeh qelbê însanî de Xweda hebe Celle Celaluhu, axiret hebitin. Vêca birayên ezîz veke em çawa ji bîr dikîn axiretê. Dibêjitin şêrik pê însan gê dikeve, pê êkê dikevitin. Pê zalam gê dikevitin. Ev şêrê ya çawa pê vî zalamî dikeve, ev zalamê ya radifitin ji ber vî şêrî, bazit, bazit, hin vetikî gê pêşiya wî çalga heyî, bîrga heyî. Xwe diavêje vê bîrê de dibêje ve ez xilas bîm. Çawa xwe diavêje bîrê de vetikin cih de mar û dîbişik têtin durexê wî yê giritin, ev ê he tagê wê bîrê ve heye xwe li wî tayî digiritin ev zalamê he. Tê heta nîvê vetike ser serê wî şêrê sekinî, Yek kort kitin xwe bavêjigin. Şêrê ser serê bîrê ye. Ber deriyê wê ye yanî. Mar û dîbişkê li erdê ne. Vêre vedikigê di mişk êk reş êk spî yê tayê wî dikerîne dixwetin. Yê tayê wî xilas dikitin. Ev ê he ser serê wî şêr, bin de mar û dîbişik, Vedikigê ew herdu mijî tayê wî dikerînit, çaresiz mînitin. Him vedikê diyarî, çavê wî li diyarî dikevitin ji qudreta Xwedê, dibêje piçe hingiviyê wê dive hingiviyê esîl, ev zelamê he tiliya xwe li hingivî didit, tamil dike li ezmanê xwe werê şirînatîkê xweş dikevigê, yek derbê wî şêrî ji bîr diketin, wa mişka ji bîr diketin, wa marodî bişkê li erdê ji bîr diketin ji ber tam û lezeta wê hingivî. Ew qaşirîn e. Mîsala wê dibêje ew şêrê dikeve pê însanî, mirina însanî ya ecelê wî ye, tu kî ve biçî here yê her pê te kevitin yê te giritin. Çiqişa te nînitin. Bêje ew mar û dîbişik çi ye? Bêje ew fihl û kiryarê wî ye ser riyê dinyayê, ew gunehê kirîn hemî bîne mar û dîbişik. Kitêbgê de dibêjitin ew mar û dîbişik ne yê axê ne. Ew mar û dîbişik yê emelê wî ne, yê kiryarê wî ne. Ew fiilê wî, gunehê wî zina kirî, çiya vexwarî, xumara kirî, pîsatiya kirî wesayre çi gunehê bê bîra hewa heq hiqûqê îbada kire stayê xwe de hemî bîye mar û dîbişik tê qebrê de yê ê rihê vî însanî neûzûbîllah. Ê dibêjitin, nexwe ew herdu mişk çîne reş û spî, şev û roj e, êk reş e, êk spî ye, êk şev e, êk roj e, herdu pê hevdu ne, roj bi roj pê hevdu ne. Îro em vedikînê, heftî gelê zû çitin, heyîv gelê zû çitin, emir borî me haş xwe nînitin. Ya Rabbî tu me bikî ji we kesa ew ê haş xwe heyî. Ê nexwe dibêjitin, ew hingivî çi ye? Dinya ye. Çawa em tam û lezeta dinyaya fanî em seh dikîn, em axireta baqî ji bîr dikîne, em haşa Xweda ji bîr dikîne. Gelê birayên ezîz, gerek em ne welê bîn. Gerek em welê işq û mihebeta dinyayê nekî dilê xwe de heta em Xweda ji bîr kî haşa, heta em pêxember ji bîr kî eleyhîsselatu wesselam haşa. Yanî em rêya rast ji bîr dikîn, ji ber hindê halê cehdê me hûlê ne, halê malên me hûlê ne, bira ne li hev in, dê û kur ne li hev in, bab û keç û kur ne li hev in, bîk û xezî ne li hev in, çi kes hev nînitin, cîran cîranên hev in, birayên hev in jî wê ewta dîsa ne li hev in. Ev çi ye? Tima dinyayê ye, işq û mihebeta dinyayê ewqa ketiye dilê me însana de, me xweşî û lezzet ya axiretê ya ji teref bal Xweda ve bê me ji bîr kiriye. Gerek e însan ne evqa asî bitin. Xwedê Teala me neke ji wa kesa ew ê dinya di qelbê wa de. Xwedê Teala me bike ji wa kesa ew ê dinya destê wa de. Ya Rabbî tu işq û muhebbeta xwe û ya Resûlê xwe eleyhîsselatu wesselam ya hejêkiriyê xwe dost û muhibbê xwe tu bikî di qelbê me de. Tu me bikî ji wa kesa ew kesê hiş di axireta xwe dikitin dinya xwe jî pê diborînitin. Amîn. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.